Gelekî bi xêr hatin ser sera û serçava. Em memnûnê we ne wextê hûn derfekê bidine me em dengê xwe bigihîne miletê xwe, dinya û alemê û hemû însanetê. Lê yan roja sê heşt 2014 rojeka reş bû, roja xiyanetê bû nêv dinyayê û alemê hemû kê de çend dinya û alem hemû zanê. Eyf û sed mixabin li vê roja sê heşt yanî wextê ev ferman, ev roja reş bi ser miletê Êzidî de hatî guhê însanetê û çavê dinyayê û alemê hemû hatine girtin. Ê pa mixabinî ve yanî bi vê rojê em heqê me heye em bêjin roja reş û heta dinyayê jî em ê bêjin roja reş, roja xiyanetê. Lê yanî vê rojê DAIŞ'ê qirêj ê ne dîn û ne ol hicûmî ser menteqê Êzidiya kir. Li vê rojê de ez dibêjim bi hezara dak û xwişkên me zarokên me ketine destê van DAIŞ'a de, van micrima de û heta niha jî ez dibêjim teqrîben 3000 Dayik û qîç û zarokên me mane li destê van kafira de mesîrê wan î winda ye, meçhûl e. Û li vê rojê de bi hezara şehîd jî bûn. Serê kalemêrê di me birîn, zarokê di me kuştin, tiştek nema ev miletê êzidî nehat li vê roja reş lê en ji ber vî tiştê ê gelekê bi zehmet hatiye ser miletê êzidî loma em dibêjin roja roja reş, em dibêjin roja reş û em dibêjin roja xiyanetê. Bi rastî li vê rojê de yanî heka li wê hingê 95% dostên me hebûn li dinya û alemê de û derdorê me, heyf û sed mixabin ev ê hatiye serê me bi ser hemûkî de ev heşt sal in her em li yanî nefsa a bernamecê beriye dost dostên me kêm bûne dijminên me zaf bûne. Heyf û sed mixabin ev a bi serê miletê Êzîdî re hatî nuha ez dibêhinim yanî bi rastî 95% dijminên me ne û pênc dostê me ya hebin jî ya nîn bin. Wela ez dixwazim xilala qenatê we, ez dixwazim ji dengê xwe bigihînim me miletê Êzidî, miletê Şingal, heçî însanit li bal hebê, heqê ê vê cînosaydê li me heye, heqê miletê me li me heye, heqê van şehîda li me heye, ê van daka, van zaroka, heqê wan li me heye, heqê van şehîdê di me li vê rojê em dîm bîr bînin û vê rojê neyê ji bîr kirin. Wextê me ev roj ji bîra kir, em şehîdê xwe ji bîra dikin. Wextê me ev roj ji bîra kir, em dak û xwişkê xwe ji bîra dikin. Ew ê ketine destê DAIŞ de min ji bîra dikin. Em hemû tiştê hatiye serê me min ji bîra dikin heke me ev roj ji bîra kir. Ez dengê xwe bi xilala qenatê we digihînim me miletê Êzidî û miletê Şingalî bi sura ama û çend dinya û alemê hemû kê heqê me heye ne Şingalî bi tenê de el Iraq hemû li vê rojê Saet dehî sibehê em dixwazin, em telb dikin, em hîvî dikin, em rica dikin rêzgirtin û îhtirama a vê rojê û van şehîda û van dak û xwişka saet deh bisekinin hetanekî 10:03. Wela ez dengê xwe digihînim miletê Şingal hemûkê û xêrî Şingal jî ji saet 10 heta saet 10:03 îhtiram ji wan şehîda re ew ê serê xwe dayîn, ev ê ketine destê van kafira de, Ev zilmî û zoriya hatiye serê miletê Êzidî, ez dixwazim li Şingal û xaricî Şingal jî çend milet hemû Şingalî pêk ve, xêrî Şingaliya hemû bi me ve rabin saet sê saet saet dehî sibehê heta 10:03 îhtiramiş ji şehîdê di me re û îhtiramiş fermana me re û îhtiramiş roja reş re. Wela ez dixwazim piştî saet 10:03 miletê me weke Şingalî, Êzidî hemû rabin pêk ve li şar'a re çinû bên, weke mizahirê silmî bikin, dengê wan bigihe dinya û alemê, me hêvî heye miletê me êd hizbî û ney hizbî û çend cîhatê di mey siyasî hemû vê rojê li xatira Xwedê û van şehîda, xatira Xwedê û û vê fermana hatiye serê miletê Êzidî mesailê siyasî hemû ka bavîjne pişt xwe, me divî vê rojê hemû pêk re rabin, yek dest bin û yek reng bin û yek deng bin û bimeşin û dengê xwe bigihîne dinya û alemê. Belkî Xwedê Xwedê bike xêr û heqê me bi tune neçê. Bi rastî yanî Şingal eva sedê sal e em pêk re dieyîşin yanî weke hedîqeka mutenewwe weke Iraqeka kiçkok Şingal wisa bû. Eva sedê sal e em pêk re dieyîşin weke Êzidî, Bisilman, Mesîhî, Kurd, Ereb, Tirkman, Şîa, Sinne em hemû pêk re bê ferq û cidayî hetanekî ev ferman nehat we serê me em pêk re dieyîşin bi sedê sal e weke biratî. Wela em dixwazin xilala qenatê we em dengê xwe digihîne a miletê Şingal jî yanî hemû mileta, hemû diyaneta, hemû qewmiyeta yanî wextê saet 10:03 û paş yanî mil bidine yek û şar'a re çinû bên û saet 5 jî yanî tiştek heye me divên bêjine miletê xwe Şingal, Şingaliyê xwe kombûnekê çêbe li dewra a Şehîd Zerdeşt wê meşek çêbe hetanekî bi cihê merasîma ez dibêjim saet 5 wê dest pêke. Ya vê rojê bîr bîn, ya şehîdê xwe bîr bîn, ya cîno te'da li miletê xwe me hatî neyê tecbîra kirin. Em memnûnê we ne, heçê hadir bû, heçê hadir nebû memnûnê we ne.